ساڵاکۆ نیڤن کریزەکە سیاسیا کور هەرێمە کوردستانê veگirtiye û zêdetirê ji saleke jî 5 aliyên serekî û bi taybet jî her du aliyên serekiyên Arîşeyê wate Parta Demokrata Kurdistanê û Tevgera Goran nekarîne çêrnîştinekê encam bidin. Di wî heyemî de aliyên Arîşe bi tinê lêreka mîdyayan yan jî lêreka ragihandinan peyama xwe arasteyî hevdû kiriye. Zûrbe peyaman jî peyama tund bû li dijî hevdû bê cûrekî ku roj li dîv rojê Arîşe kurtir lê hat. Di wî heyemî de partî û barzanî her peyamek bala vekir bîtin, Goran dê bersiv de merc daneyne ku amadenîne sazişê lêser biket ew jî karekirina parlemanî û vegeriyana Yusuf Mihemedê wekû serokê parlemanî bi Hewlêrê. Di hember de Goran her peyamek hebîtin partiyê bê vîlayê û wîlay pêdagirî kiriye lê ser wêyekê desteya seroketiya parlemanî bihête guhartin û Yusuf Mihemed bûyînîne wekû serokê parlemanî vegerîte Hewlêrê. Dê dawî peyama Barzanî de jî ku roja êkşembî bala vekiriye. Bi heman awa têkezî li ser guherîna desteya seroketiya parlemanî kiriye. Lê li vê re pirsyara beşek ji hewlatiyan ku mandû bûyne ji berdewamiya krîza siyasî herêmê ew e. Ev velivîn di nava bazneyê de heya kengî dê berdewam bîtin û du aliyên serekiyên krîzê heya kengî amade nebin desta ji mercê xwe berdin bo asayîkirina rewşê. Partî ku serokê wê Barzanî ye û Goran jî ku rêxerê wê Newşîran Mistefa ye her du kesetî di derbasbûyî de ezmûna danûstandin û civînan legel Saddam Hisênî heye. Bê ku Saddam Hisênê beriya civîn û danûstandinan çê mercekî li wan qebûl biket lê di niha de ew du kes amade nînin bi bê merc hevdû bibînin. Lê zûrbeya welatan demê krîz serhelden. Bu çareserkirina krîzan kesên yekemên aliyên Arîşeyan bi awayê asî civin. Li Herêma Kurdistanê jî beriya niha ezmûn hatiye kirin ku li demê krîzan de civîna kesê yekem û kartêkirina wan karîne dawiyê bi Arîşeyan bînin. Lê dawiya salên heştêyan yê çerxê derbasbûyî bere Kurdistanî nehate pêkanîn heye ku wî demî Taliban û İdrîs Barzanî lê Tehran civiyayîn. Lê dawiya salên nûtan yê çerxê derbasbûyî şerê navxwe dawî pê nehat heye ku wî demî Taliban û Barzanî hevdû dîtîn. Di sala 2013 de piştî derbasbûna çend mehan bi ser demê yasayî bû pêkanîna hikûmetê kabîna heştema hikûmetê nehate pêkanîn heye ku wî demî Newşîran Mistefa û Barzanî civiyayîn. Piştî ku hemû ezmûna derbasbûya aliyên Kurdî piştî encamdana neh civînên 5 aliyên bê encam dê sala derbasbûyî de her wiha piştî zêtir ji saleka girjî û alûziyan navbera aliyan pirsyar ew e aya demê wêyekê nehatiye alî li cihê balavekirina peyam û ragihandinan kesê êkemê aliyan ji pêxime çareserkirina rewşê civînê li derbixin. Di niha de û piştî balavabûna dawî peyama Barzanî beşek ji hewlatiyan li ceman wiha ye. Peyama Barzanî hevberkirin li gel peyama beriya niha corek ji nermî pêve diyar e. Lê bû çareserkirinê wiha baştir e Barzanî bê projeyekî ebxwe seredana aliyên din biket. Di vî haletî de şansê çareserkirina gelek heye. Her wiha beşek ji hewlatiyan li ceman wiha ye dê vê rewşa nazik û pir metirsî de kesê êkemê aliyên serekiyên Arîşeyan amade bîtin dest pêşxeriyê biketin bû seredana aliyê hember ev e ne bitinê li cem civakî de pêşwazî lê te kirin belku dê dîrokê de jî wekû destkeftek bû wî kesî û alî dê te temaşe kirin. Beriya çend mehan demekî Barzanî rastî wiha pirsyarekî hate kirin du dil bû bi yekê ku kes heye li Silêmaniyê pêşwazî lê biket. Lê eger bêt û Barzanî biryarê bitetin seredana aliyan biket li Silêmaniyê hînbêjin kesê êkemê aliyan amade nebin pêşwazî lê bikin yan jî ber û vajî hînbêjin li Hewlêrê Barzanî amade nebîtin pêşwaziyê li Newşîran Mistefa û serkindên din biket.